guhdarvanên birûmet bi hêviya ku em weter, qençkar û rûspiyê her du dinya bin û rehmeta Xwedê li miriyê me teva be, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me, mijara însankî ku qewmê xwe biguherîne ya jî dînê xwe biguherîne. Vê dereqê de Sûre E'raf ayeta 172 Estaizu billah وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم إلى آخر الآية. Gorî vê ayetê dema ku Xwedayê Teala heta nîvêga însanê ku hatî dunyayê û heta axiretê tê dunyayê jî ku afirandî pişta bavê me Adem de aleyhisselam, eqlê wana kamil ji wan pirs kiriye, gotiye kê ez nerebe we me, temaman bi hev re gotî ya Rabbena tu Rebbê me yê. A ji wan çaxa de temamê zarokê Adem misliman bûne, memîn bûne. Endî piştî ku hatine dunyayê zarokê mislimana dibe ê kafira dibe. Ê ku berî bilûxê bimire li ser ehd û peymana qalûbela ew mislimanin naçin cehennemê wê tevherin cennetê ji ber ku di qalûbela de mislimanin. Lê piştî ku hatine heddê bilûxê ku zarokê mislimana bin li ser İslamiyetê bisekinin ya jî ku ê ne mislimana bin dev ji İslamiyetê berdin, wan çaxa ew dibin ya misliman ya jî kafir. Heta îro li gorî îstatiya cîhanê di dunyayê de 8 milyar însan hene. Ji vî 8 milyar însanê hana ji sedî 25 ya 23 ya 24 di wêna berî de teqrîben mislimanin. Êdina nemislimanin. Ehd û peymana xwe qalûbela ku Xwedê re sozdan em ê misliman bin, piştî bilûxê zarokê nemislimana hin jî ê mislimana xera kirine. Vêga jî însan dikare dînê xwe biguherîne. Mesela di Sûreyê Kehf ayeta 29 de Estaizu billah Xwedayê Teala wa gotiye وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Gotiye hak yani İslameti, yani hak, hukuk, vahya ilahi, hak tê de ti şek û şübhe û guman tineyê. Kî dixwaze bira mislimantiya xwe dewam bike, bira oldariya xwe dewam bike, kî dixwaze jî bira biguherîne, be kafir, serbest e. Ha kî biguherîne neguherîne, mikafata guherandin û neguherandinê ew mekanîzma li vê dunyayê tineyê. Kî biguherîne mekanîzma wî li axiretê heye. Însanê qenc cî wî cennetê, însanê xerab jî cî wî cehennemê ye estaizu billah. Yani însan dikare ola xwe biguherîne, lê însan nikare bêne qewmê xwe biguherîne. Însankî ku kurê bavê xwe be, kurê dayika xwe be, bê ku ez ne kurê wan me. Li dereqa wî de laneta Xwedê heye. Yek jî pêxemberê Xweda di vê dereqê de wiha gotiye وَمَنْ اِدَّعَى قَوْمًا لَيْسَ ف۪يهِمْ نَسَبٌ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Kî ew kesê ku ji qewmekê be, mesela Ereb be, bê ez farisim, ku qewmiyeta xwe biguherîne, ew qewmiyeta ku jê ye, wê înkar bike bê ez ne jê me, bê ji qewmiyekî dina me, divê bira ciyê xwe di agir de çêbike. Yani însan dikare dînê xwe biguherîne, lêberê însan nikare qewmiyeta xwe biguherîne. Ew kesê ku qewmiyeta xwe biguherîne, mesela Kurd bê ez ne Kurdim, laneta Xwedê dereqa wî de heye. Ew însankî kezab e, ew derewker e ku laneta Xwedê hem di wê dereqê de heye, hem dereqa ku xwe înkar dike di wê dereqê de heye, hem dereqa ku derewa dike di wê dereqê de heye. Çend lanetê Xweda lê dibarin. Bi hêviya ku benê însan dikare ola xwe biguherîne, lêberê însan nikare qewmiyeta xwe biguherîne. Ew kesê ku biguherîne, ew înkariya xwe dike, qewmê xwe dike û dikeve bi laneta Xwedê. Bi hêviya ku ti kes qewmê xwe neguherîne, em tevb bi xebera Xwedê û pêxember bikin, em û her dem emanetê Xwedê bin ya Rabbi.